Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Îro jî em dîsa pirtûka navdar ya Şêx Ehmedê Xanî Mem û Zîna wî dixwînin. Em gihabûn beşa qit'a bêlima neha. Bêlima neha piçikî kurt e, 15 rêzik in. Ew jî dîsa wesf û pesnê Sitî û Zînê didit. Şêxê Xanî bi vî şeklî didomînit pesinvedana herdu qîzika. Dibêje hindî ku di Qeyserê di dinya vêk dane xwedî meta û kala mecmû'ê xezainê di Qeyser heta veke dexmeya Sikender durrê di defainê di Haqan le'la ku di xatema Suleyman her çendî ziyadetir buha bin Bilcumle bi cuz'ê husnê nabin. Husna li ruxê sitî û zînê, bû behrekî ateşê evînê. Pêla ku digirte pêl û mewcan, roja dikete hedîd û ewcan. Sed can û dil û ceger disotin, xelqê bi mesel ji wan digotin. Şems û qemeran qîrane pêk ve, lew mişterî ev cîhane pêk ve. Seyyadê cemalê wan xezalan, seyyatê sedayê wan delalan, delalî sifet gelek sifet şêr. Ji efxan û ji nalînan nebûn têr. Rojan û şevan gelek dinalîn, heta ku digel melek dikalîn. Husna nebitin çu hed û gayet, nabit ji xwe aşiqan dirayet. Husna ku nebit ji husna ku nebin çu hed û gayet, nabit ji xwe aşiqan nihayet. Lê aşiq û bulhewes cuda ne, hin faîdexwaz û hin fîda ne. Canan teleb in hinek ji bo can, hin can teleb in ji bo yî canan. Hin weslê cebî ji rengê tacdîn, hin weslî cehebîn in ji rengê tacdîn. Hin derdî guzîn in wekî Mem û Zîn. Belê. Ev çend rêzê ku me xwendî, ev çend rêzê hene jî dîsa wesfê xweşkatî û pirtewî û bedewiya va her du qîska didit. Xanî dibêje hingdî ku di Qeyserê di dinya vêkdana Xwedê meta û kala. Hindî di pazar û penayîr û çarşî û sûkên ku meta tê de tên firotin, vêca xwediyê wa metaa, xwediyê wa tiştê ku tê firotin, metaê xwe, pertalê xwe yê firotinê, çiqa eşyayê xwe yê firotinê bînin, erzê milet bikin, vekên ber çava danin da bê firotin. Mecmû'ê Xezainê di Qeyser. Qeyserê Romê, mezinê Romê jê re tê gotin Qeyser. Cemî'ê xezînên wî tiştê di xezîna de giranbuha bînin, belav bikin, wê erdê ber çava deynin. Heta veke dexmeya Sikender. Heta biçin tabûta An nexwe qebra Îskenderê Meqedûnî vekin. Mucewherê ku bi xwe re veşartine yanî pê re hatiye veşartin tabûta wî de ne wê jî bînin erz bikin ber çavê miletê danin. Di vir de piçikê em behsa Îskenderê Meqedonî bikîn. Îskenderê Meqedonî ji berî mîladê sala 356 a li Meqedonya Xwedê daye. Nêzîkî emrê xwe de, zûyê di emrê xwe de bûye rayedar, sefer li ser Îranê kiriye, Medya împaratorlixû bin destê xwe yê xistiye, Zendawesta ku kitêba muqeddes e di vê demê de ser çermê gan hatî nivîsandin, ew digel hinek Zanyarên dîtir jî yanî digel hinek ilmên felakiyetê, astronomiyê û gelek ilmê giranbuha wê demê ji Medya împaratorluğu talan kiriye, biriye Meqedonya tercûme kiriye û ji xwe re kiriye medeniyet. Lewra tê gotin medeniyet ji Medya împaratorluğu belav bûye. Belê. Vêca ew Îskender paşê tabî seferê dibe heta diçe Misrê. Aha wextê mirî vêca eşyayên wî, tiştên wî ku pertalên wê bi qîmet û giranbuha hemî pê re hatine veşartin. Aha vêca dibêje tu biçî tirbayî vekî yan nexwe tabûta wî derêxî wa eşyayê xwedanbuha, giranbuha jî tu bînî li wê pazarê, li wê panayîrê rast bikî, berçavê xelkê deynî. Durê defainê di Haqan, Haqan mezinê Turkistan û Çînê ye. Çiqat durê defînê wa de dur û mucewhera tu derêxî dîsa di vê pazarê li vê panayîrê tu dayînî ber çava. Le'la ku di xatema Suleyman ew sefa gustîlka Hezretê Suleyman ku bi wê gustîlkê cemî'ê midarata dinyayê di destê wî de ye, tu wê sefê jî bînî danî li wa eşya de Ber çavê miletî danî ku bê firotinê û xelê binêrin, temaşe bikin. Her çendî ziyadetir buha bin, çiqa ev tiştê me behs kirî gelek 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 xwedan qîmet in, buhayê we hene û giranbuha ne jî. Bil cumle bi cuz'ê husnê nabin. Nabin parçekî husna dilbera. Parçekî husna dîlbera Xweda dayî wa, ev tiştê me gotî hemî tev de nabin yek cuz'ê vê xweşkatiyê, vê pertewiya ku Xwedê dayî wa dîlbera. Husna li ruxê sitî û zînê bû behrekî ateşê evînê. Ew xweşkatî û pertewî û bedewiya ku Xwedê Teala dayî ruhê rux Rûyê Zîn û Sitiyê bû parçekî agirê deryayê yê behrê. Yanî behrekî ya ateşê, behrekî ya agirî heye, behrekî ya evînê. Pêla ku digirte pêl û mewcan. Roja dikete hedîd û ewcan. Pêl ya ewil mana zeman e. Zemanê ku pêl û mewcê vê behra evînê li hevdu didan. Yanî ew delxê wê diçûn û dihatin med û cezîr dikirin. Roja dikete hedîd û ewcan. Ew roja ku ew xweşkatiya we ya wek ya rojê ye vêca wextê roj em bêjîn diçê ava. Diçê ava bin erdê vê dikeve cihê xwe de dikeve mewqeyê xwe de dikeve birca xwe de. Sed can û dil û ceger disotin, xelqê bi mesel ji wan digotin. Sed can û dil û cegerê însana dihatin sotin ji qehra, lewra xelkê ji xwe re dikirin derb û mesel, koçk û dîwanê xwe û mîsalê xwe pê diştexilîn û zemanê xwe pê derbas dikirin. Şems û qemeran qîrane pêk ve. Lew mişterî ev cîhane pêk ve. Şems û qemer, heyv û roj wextê xwe dan hevdu, qîran dibîn, diketin ber tenişta hev. Lew mişterî ev cîhane pêk ve. Wextê şems û qemer xwe bidin ber tenişta hevdu cemî ê dinyayê mişteriyê her dikane. Yanî em dinya hemî em mihtacê rojê ne. Roj nebe heyat nînin. Heyv nebe heyat nînin. Ev her du gezegenên mezin sebebê îdama însaniyetê ne. Sebebê îdama xweyî ruhan e. Ruh hemî eger ev her du nebin nînin. Ha xanî vê dide teşbîhke çêdike. Yanî va her du qîzika dike wek heyv û rojê. Mesela wextê rûyê wê dike roj dibêje. Roj bikeve cihê xwe de yanî wextê ew pelçema wê, biskên wê, pirça wê ew têl tên ber ke enehu roj winda dibe. Wextê xwe bide alîkê balê bide roj dixweyê ji derve yanî cebhê wê dixweyê ji derve yanî ew pêla behrê wextê behs dike ew pêl e. Mewc dide tê rûyê wê digire balê dide rûyê wê vedike ke enehu ew hedîd Ji hedîda xwe derdikeve ji derve ew roj û ew heyîva ku bi navê Sitiyê û Zînê navdar e. Seyyadê cemalê wan xezalan, seyyatê sedayê wan delalan, delalî sifet gelek sifet şêr ji efxan û ji naliyan nebûn têr. Nêvçîrkerê we her du xezalan. Ew kesê ku diçe nêvçîrê de ji xwe re xezala bigirin, xasî me we her du xezala bigirin. Ew seyyat ew ê ku dengî digihînin dera. Wextê ew deng bikin, dengê yekê bigihînin dera navê we seyyat in. Vêca gotinên van delala belav bikin. Ew seyyat ew ê ku seslendiricî Tirkî tê gotin. Ew seyatên we delalan. Delalî sifet gelek sifet şêr. Gelek însan û xort û lawên delal in, bedew in, jêhatî ne, wek şêran in, bi ceger in, bi hêz in, bi quwet in. Ji efxan û ji nalînan nebûn têr. Ew dahî digel quweta xwe, digel karîna xwe, digel perteyî û Bedewiya xwe, qelewiya xwe, deng û nalîn jê têr nabin. Yanî ew jî dewamlî dikin nalîn, dikin karkar, dikin zarzar. Rojan û şevan gelek ji nalîn. Heta ku digel melek dikalin, ev însanê ku me behs kirî, roj û şeva nalnala wan e, gelek dinalin, heta meleka re dikalin. Kalîn, nalîn, em her zarzar e. Bi ah û hesret jê re tê gotin kalîn û nalîn. Husna nebitin çu hed û xayet, nabit ji xwe aşiqan nîhayet. Husna ku xaya wê ne kurt be. Yanî husna ku ezelî be, husna ku dewamî be, husna ku bêdawî be. Ille aşqê wê hene. Ille ew husn meşuq bi aşqê wê hene. Evîndarê wê hêznê hene. Lewra eger insan aşiqê xweşkatiya qîzikê ye, ew qîzik heta seh 40 salî manî ixtiyar dibe. Eşqa wê jî xilas dibe. Evîndarê wê jî xilas dibe. Ema eşqek dewamî be, eşqek ezelî be, eşqek bê son be, ew eşq dewam dike. Vêca eşqa heqîqî, wextê mirov bi eşqa heqîqî binêre xelkê, ew heqîqet, ew eşq, ew xweşkayî, ew pertewî, ew bedewî ya Îlahal Alemîn e. Hingê ew eşq son jê re nînin, dawî jê re nînin, paşî jê re nînin, dewam dikin. Illa aşiqê wê hene. Ne meşûq ji halê ranabin û aşiq jî jê xilas nabin. Evîn ranabe evîndarê wê jî her tim hene. Lê belê Xanî vê dide kurtahiya fikra xwe dibêje ki ew e jî. Lê aşiq û bilhewes cuda ne. Hin faîdexwaz û hin fîda ne. Aşiq başqe ne, xweyî hewes başqe ne. Aşqê qalibê betal başqe ne, aşiqê hundirê tijî başqe ne. Eşqa vê dinyayê ku muwaqet be başqe ye. Tu di eşqa xwe de nûrik îlahî bibînî, tu bibî aşiqê vê nûra îlahî başqe ye. Ev vêca dibêje aşiq ev in mirov ji xwe re eşqek heqîqî bigirin. Di wê xweşkatiya li ber çavê xwe de mirov xweşkatiya Rebbê alemê peyda bikin. Yê ew xweşkatî dayî wê nuqtê mirov ji xwe re wê bibîne. Hewes hema çavek ser erd tufekê bibînî û bibî aşiqê wê navê wê jî hewes e. Ev her du cuda ne. Hin faîdexwaz in, hin fîda ne. Aşiqê bilhewes fayde dixwazin. Yanî min qîzikî dît ez bim aşiq ez dixwazim ez wê qîzikê bigihînim xwe. Fayda xwe bigihînim xwe ji xwe re bînim û bisekinim. Yê yê aşiqê heqîqî ew fîdan e. Ew vêca xwe di riya wê eşqê de, di wê evîn û evîndariyê de xwe bi xwe mehû dikin. Yanî eşqa we bi vî şeklî, wesleta we bi vî şeklî çêdibin. Ew xwe bikin fîdayê evîndariya xwe, ew aşqê heqîqî ne. Wek çi? Canan telebin hinek ji bo can, hin can telebin ji bo canan. Hin canana xwe, mehbûba xwe, evîndara xwe dixwazin ji xwe re dixwazin. Wextê bigihin muradê dilapitin disekinin. Lê belê hin can talebin ji bo wî canan. Hin talibê canê xwe ne. Canihê talibê ruhê xwe ne. Wî ruhê xwe bidin di riya canana xwe de ruhê xwe bidin feda. Ev aşqê heqîqet ev e. Wekî va mêşik û kêzik û pêşiyê li dora agirê çolê tê kirinê xwe tavêjin agirî. Eşqa wa wê derecê nakin hezerê ji av û davê. Yanî eşqa wa nahêle ku xwe bisitirînin. Diçin xwe tavêjin xwe dişewitînin. Zewqa wa di wê de ye eşqa xwe re ruhê xwe bidin. Zewqa wa di wê de ye bibin fidayê evîndariya xwe. Ev aşiq in. Yê ku canteleb in ji bo wî canan, aşiq ev in. Hin weslê cebî ji rengê tacdîn, hin weslê hebîn ji rengê tacdîn. Hin derdê guzîn wekî memûzîn. Hin ji wan aşiqa wesil hebîn in. Yanî dixwazin ku bigihin murada xwe. Hebana we ew e, derdê we ev e ku tiştê me burandî zaten eynî mane ye. Hin wesil hebînin. Bêjin hema em bigihin murada xwe, em bi vê eşqa xwe ya niha ber çavê me em pê bikevin bes e. Wekî Tajdîn. Tajdîn jî hevalê me me, bî aşiqê Zînê, Zîna xwe bi dest xwe ye xist, eşqa wî li wê dide xilas bûye. Dî kes nema behs dikit. Wesil hebîne, wesla wî çêbî. Gaha Muradê. Hin derdê guzîn wekî me û zîn. Hin jî derdî dixwazin. Daxwazê derdî ne. Bije bila em eşqa xwe giriftar bîn. Bila em vê dinyayê murada xwe nekevîn. Ev eşq û ev evîndarî bi me re bê heta em hene. Heta roja qiyametê jî bila bi me re bê. Ew vêca derdê guzîn in. Yanî zewqa we ew e nexweşiyê, îşkencê, rencê di eşqa xwe de, evîndariya xwe de peyda bikin. Belê Xanî ji me re kurtayî heqîqet, eşq, evîndarî, daxwazî, daxwaziya heqîqetê çi ye ji me re got. Em carek dî dixwînin. Hindî ku di Qeyserê di dinya vegdana Xwedê meta û akala Vegdana xwedî meta û kala, xwedî meta û kala. Mecmu'ê xezaîn û di Qeyser heta veke dehmeya Sikender. Durê di defainê di Haqan, le'la ku di xatema Suleyman her çendî ziyadetir buha bin, bilcumle bi cuz'ê husnê nabin. Husna li ruxê sitî û zînê bû behrekî ateşê evînê. Pêla ku digirte pêl û mewcan, roja dikete hedîd û ewcan. Sed can û dil û ceger disotin, xelqê bi mesel ji wan digotin. Şems û qemeran qîrane pêk ve, lew mişterî ev cîhane pêk ve. Seyyadê cemalê wan xezalan, Seyyatê sedayê wan delalan, Dellalî sifet gelek sifet şêr, Ji efxan û ji naliyan nebûn têr. Rojan û şevan gelek dinalîn, Heta ku digel melek dikalîn. Husna nebitin çi hed û xayet, Nabit ji xwe aşiqan nîhayet. Lê aşiq û bilhewes cuda ne, hin faîdexwaz û hin fîda ne. Canan teleb in hinek ji bo can, hin can teleb in ji bo yî canan. Hin weslê hebîn in ji rengê tacdîn, hin derdî guzîn in wekî mem û zîn. Belê, îro bes e heta em carekî dî di beşa deha de bigên hevdu, tev de bimînin di xêr û xweşiyê de.